Di nava bêxemiya civaka navdewletî de pêmayên Baghozê dixwazin xîlafetê vejînin. Me ji sedî sed zora Daişê ber. 22 Adara 2019 bû. Bi vê gotina xwe, Serokê Bereyê Amerîkayê Donald Trump bi rojnamavanan dazanîn ku êdî Daeş qediya û bi temamî ji nav çû. Hevdemî vê daxuyaniya Trump li Baghozê bi hezaran çekdarên Daişê bi malbatên xwe ve xwe radestî hêzên Sûriyaya Demokratîk dikir. Civaka navdewletî jî bawer kir ku Daeş qediya. Lê di rastiyê de êdî ev barê giran ê Daişiyên girtî û veşartî bû toqa şeytên û li stûyê Rojavayê Kurdistanê ket. Piştî Baghozê û bêxemiya civaka navdewletî. Şerê Baghozê ku qediya, Hesedê bi hezaran çekdarên Daişiyên radestbûyî li bal xwe zindan kirin û malbatên wan li kampa Holê bi cih kirin. Ji wê rojê ve û heta vê keliyê, birêveberiya Xweser tevî Amerîkayê ji civaka navdewletî daxwaz dike ku pirsa van girtiyan bi hevkarî bêçareser kirin. Her du alî û gelek rêxistinên mafnasiyê yên navdewletî her dem daxwaz dikin her çi dewletên ku welatiyên wan tev li Daişê bûne û di zindanan de girtîne, bila wan bikişînin, qene li welatên xwe bêne darizandin. Anna, bila li herêmên birêveberiya Xweser dadgeheke navdewletî bê ava kirin û girtiyên heyî li vê dadgehê bêne darizandin û cezayê xwe bistînin. Lê civaka navdewletî her bêdenge û tenê birêveberiya Xweser bi vî barê giran û tirsnak ve radibe. Dubarekirina senaryoya Musilê. Birêveberiya Xweser ku gelek caran banga xwe arasteyî cîhanê kiribû, dawiyê di tirsa xwe ve derket. Çawa ku di hezêrana 2014 de avêt bû ser Musilê û vegirtibû, Daişê heman senaryo di destpêka 2022 de li Hesîçayê jî dubare kir. Bîstê çileya paşîn a 2022 derdora disa terorîstên Daişê êrişî zindana xwêraniya Hesîçayê kir ku mezintirîn zindana girtiyên Daişê bû li cîhanî. Bi wê êrişa xwe, Daişê dixwest wan girtiyan ji zindanê derîne da ku dîsa herêmê bide ber xwe û xîlafetê ragihîne. Lê şervanên Hesedê demil dest ber siva vê êrişê da û piştî neh rojên şerrî êriş bi temamî têk şikand. Ji aliyekî ve bi van êrişên xwe Daeş bi cîhanê de dezanîn ku hîna ez heme û zora min neçûye. Ji aliyê din ve Pentagon û Encûmena Ewlekariya ya Navdewletî jî vê yekê dipeyîtînin û dibêjin ku li Sûriya û Iraqê 10,000 çekdarên Daişê yên veşartî hene û pirsa Daişê metersiyeka mezin e. Tevî vê yekê jî ew 12,000 çekdarên Daişê yên girtî tevî 6,000 jin û zarokên kampa Holê hîna jî belaya serê birêveberiya Xweserin û tu alî xwe nade ber wan. Li gor te, ev pirsgirêka alos a girtiyên Daişê û malbatên wan çawa dikare çareser bibe û ji bo çareserkirinê birêveberiya Xweser çawa dikare civaka navdewletî bide ber berpirsyariyên wê.